Roja hanêz dimeşiya yekî hat ba min. Got wela hinek perê min hene ez feqîr im. Ê yanî utanmadan fedî nake iyadu billah. Ê tê çi bikê wela ez ê bavêjime benqê û ez ê selefê bavêjim û xwe ez ê bixwim. Dehro tê neçû mir û perê xwe jî avête benqê. Niha navda pê Rebbil Alemîn Azze we Cel de ye. Min jê re got heram e, gune ye, emrê te va çû, navêje benqê, tehlîkelî ye, Xwedê di Quranê dibêje ku ez feqîr im. Jê we yê wê heta 100 salî li dinyayê be, avêt, dehro neçû got wela mir. Îyadu billah. Ka min gote warisê wî, min got ew perê ku avêtiye benqê, rasil malê wî yê we ye, faîza wî neynin, got hûn bînin hûn gunehkar dibin. Biya min kirin nekirin nizanim. Min got rasil malê we yê we ye, ama faîz heram e. Gelî Musulmana, ev ne îşê zaroka ji bo xatirê Xwedê. Hereke di bêrîkê we de 10 qirêdî qertî hene. Hûn ê lêxin, lêxin, lêxin serê mehê hûn nadin tedî faîz hate ser. Negereyî war. Feqîrtî ehle û sehlen. Bila Rebbê min razî bê, bela ez parsê bikim. Heta Dawud Ta rehma Xwedê lê bê. Di bezgeha me yekî dibê min nerî li ber germa Temûz û Tebaxê, li ber germa Temûz û Tebaxê got paçî xwe pêçaye, îledarî çi êşê got tu bixwe de têd mewcûd e. Ji dêvla mêşê reş mozê sor lê datînin. Wilo birînê wî vebûne. Û hema dibê ya Rabbî elhamdulillah ji fedla te re. Ya Rabbî elhamdulillah ji kerema te re. Ez giham balê ber sekinîm. Min got te dinerim birînê te, nexweşiya te, feqîrtiya te û hema tu dibê ya Rabbî elhamdulillah. Got ya Dawud Ta got Xwedê Teala qelbê min selîm kir. İmana min kamil kir. Amelê min salih kir. Min bê emriya Xwedê nekir. Ev êşa hanê muweqet e. Feqîrtiya hanê muweqet e. Birçîbûna hanê muweqet e. Gêçîcî ye. Sibe ez bimirim ez ê ji bîr kim. Elhemd ji wî Rebbî re got min gunhê mezin nekir. Dawud Ta dibê min got Xwedê Teala min ji xêr û bereketa wî mehrûm nekî. Ne nere li ewê got fiyaqa wî û ereba wî son model, halbukî ew erebe sibe li qiyametê wê bê agir û li nav milê wî siwarê. Çima? Menbea wî faîz e. Îca gelî cemaetê em dibêjin dengê min bi hoparlo ye, mû bi zimanê min şîn hat, ji bo xatirê Xwedê bi faîzê emel nekin. Wallah hûn muweffeq nabin. Wallah yeka we nabê diddo. Wallah hûn têr naxwin. Wallah beleş dergê we naçê. Çi got hûn herbê bi Rebbil Alemîn re dikin. Îca êgo bi aqil bê faîzê emel nakî. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الفاتحة.